Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana gelek cara wextê em vîdeoya dikişênin, xelk bi nêwê ya stikê dibe ka bi xêra xwe niyeta li mêja sibehê çawa tê anîn, ya nîvro çawa tê anîn, ya esrê çawa tê anîn, ka bi xêra xwe ji me re yaz bike. Di vê vîdeoyê de ez dixwazim behsa niyeta li mêjê bikim. Wextê te li mêj kir ka tê niyeta xwe çawa ênê. De ka em ji li mêja sibehê dest pê bikin. Li mêja sibehê du rik'et sinet in û du rik'et ferz in. Wextê gotibe ez ê li mêj kim, tê pêşî du rik'et sinet kê. Tê çawa niyeta xwe lê ênê? Tê bê min niyeta ez li mêj bikim du rik'et sinetê rawatib beriya li mêja sibehê ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê destê xwe deynê ser hevdî û du rik'et sinet kê. Piştî te du rik'et sinet kirin, eger tu li camiyê bê veya tu bi cemaet li mêja sibehê bikê, tê bê min niyeta ez li mêj bikim du rik'et ferza li mêja sibehê teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Mezê te got çi teba îmam te got. Wextê got tu ne bi me lê re li mêj bikê, tu tenê li mêj bikê, tê bê min niyete ez li mêj bikim du rik'et ferza li mêja sibehê ji Xwedê re Allahu Ekber û tê destê xwe deynê ser hevdî du rik'et ferza li mêja sibehê têkê. Li mêja sibehê hevqas e. Li mêja nîvro çar rik'et sinet beriya wê ne û du rik'et sinet piştî wê ne. Tê niyeta xwe çawa ênê? Tê bê min niyeta ez li mêj bikim du rik'et sinetê rawatib beriya li mêja nîvro ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê du rik'eta kê, dû re dîsa rabê ser xwe, tê bê min niyeta ez li mêj bikim du rik'et sinetê rawatib beriya li mêja nîvro ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê du we dijî kê, dû re tê rabê li mêja nîvro kê. Li mêja nîvro jî dîsa wextê got tu bi cemaet bi melê re tu bikê, tê bê min niyeta ez li mêj bikim çar rik'et ferza li mêja nîvro teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Wextê tu bi tenê li mêj bikê, tê bê min niyeta ez li mêj bikim çar rik'et ferza li mêja nîvro ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê dîsa çar rik'eta kê, piştî te çar rik'etê xwe kirin, tê dîsa rabê ser xwe, tê bê min niyeta ez li mêj bikim du rik'et sinetê rawatib, piştî li mêja nîvro ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê du rik'et sinetê dî jî kê û li mêja te yî nîvro jî xilas bû. Got bû li mêja esrê, beriya li mêja esrê çar rik'et sinet hene, tê dîsa niyeta xwe ênê, tê bê min niyeta ez li mêj bikim du rik'et sinetê rawatib, beriya li mêja esrê ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê du rik'eta kê, tê dîsa rabê ser xwe, tê bê min niyeta ez li mêj bikim du rik'et sinetê rawatib, beriya li mêja esrê ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê du we dijî kê û tê bi dest li mêja esrê kê. Wextê dîsa tu bi cemaet tu bi mela re li mêj bikê, tê bê min niyeta ez li mêj bikim çar rik'et ferza li mêja esrê teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Wextê tu bi tenê li mêj bikê, wî çaxî tê bê çi? Tê bê min niyeta ez li mêj bikim çar rik'et ferza li mêja esrê ji Xwedê re Allahu Ekber tê çar rik'eta kê û tê selama Xwedê li mêja esrê jî xilas bû. Dûv re li mêja mexreb tê. Li mêja mexreb jî tê bê min niyeta ez li mêj bikim sê rik'et ferza li mêja mexrib ji Xwedê re Allahu Ekber. Min niyeta ez li mêj bikim sê rik'et ferza li mêja mexrebê ji Xwedê re Allahu Ekber. Wextê tu bi cemaet tu bi mela re li mêj bikê, tê bê min niyeta ez li mêj bikim sê rik'et ferza li mêja mexrebê teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Min niyeta ez li mêj bikim. Sê rik'et ferza limêja mexrebê teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Piştî mexrebê jî du rik'et sinet hene. Tê çikê tê bê min niyeta ez limêj bikim du rik'et sinetê rewatib piştî limêja mexreb ji Xwedê re Allahu Ekber tê du rik'eta kê limêja mexrebê jî xilas bû. Dûvre limêja îşayê tu nabê eşa. Eşa mana xwarina êvarî ye, gerek e tu bê îşa. Îşa yanî tê çawa niyeta xwe lênê, eger tu bi cemaet bi melê re tu limêj bikê, tê bê min niyete ez limêj bikim çar rik'et ferza limêja îşayê, teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Wextê tu bi tenê limêj bikê, tê bê min niyete ez limêj bikim çar rik'et ferza limêja îşayê ji Xwedê re Allahu Ekber. Piştî ku te limêja îşayê kir, piştî îşayê jî du rik'et sinet hene. Tê bê min niyete ez limêj bikim du rik'et sinetê rewatib piştî limêja îşayê ji Xwedê re Allahu Ekber. Ev jî çi bû? Limêja Îşayê jî xilas bû. Tabî piştî limêja Îşayê sinetê witir jî hene. Yanî got tu bixwazê dikarê nîvê şevê rabê wa witira bikê 11 rik'et in û tu bixwazê jî dikarê piştî Îşayê sê heba tu bikê. Tê wêna jî çawa niyeta xwe lênê? Tê bê min niyeta ez limêj bikim du rik'a sinetê witir piştî limêja îşayê ji Xwedê re Allahu Ekber. Piştî te du rik'et xilas kirin tê rabê ser xwe tê bê min niyeta ez limêj bikim rik'etek sinetê witir piştî limêja îşayê ji Xwedê re Allahu Ekber. Dikare nebe piştî limêja îşayê jî, dikare bê min niyeta ez limêj bikim du rik'et sinetê witir ji Xwedê re Allahu Ekber. Û min niyeta ez limêj bikim rik'etek sinetê witir ji Xwedê re Allahu Ekber. Ya piştî got ev jî got limêja te yî rojekê xilas bû. Ha mesela roja înê Ji bedêla nîvro de Xwedê Teala cum'e ferz kiriye. Cum'e ji kê re? Ji zilama re. Wextê pîrek jî herine camiyê ew ferz ji wa re jî çêdibê. Ema zilam mecbûr in herine camiyê û bi cemaet wê li mêja cum'ê bikin. Wê çawa niyeta xwe li mêja cum'ê ênin? Wê bê min niyeta Ez limêj bikim du rik'et ferza limêja cumu'ê teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Çimkî limêja cumu'ê bê îmam çênabê, ji ber wilo gerek e tu bê teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Roja cumu'ê jî tê vî şiklî niyeta xwe lê ênê. Gelê misilmana min niyet kurtasî got. Yanî dikarê bêjê tu bê Ya Rebbî berê min li qiblê, Ez bi niyet im, dikim du rik'et ferza limêja sibihê ji Xwedê re Allahu Ekber. Yanî dikarê dirêj jî bikê ema ya bi kurtasî ev e, gote wilo anî limêja te temam e, ev li çi tevl û ferz û sineta niyet vî şikilî ye. Îca qalibê wê jî eynî ye. Mesela însanek wextê ku bi meletî limêj bikê, Mesela bê wela zê li pêşiya cemaetê li mêj kim, malê zê li pêşiya pîreka xwe li mêj kim, wê pîreka wî bê teba îmam, wê ew jî bê çi, wê bê min niyeta ez li mêj bikim du rik'et ferza li mêja sibihê bi îmamtî ji Xwedê re Allahu Ekber. Wê niyeta îmamtiyê nê. Ha îmam diyelim kî niyeta xwe ji bîr kir ne got bi îmamtî. Got çi? Got min niyeta ez limêj bikim du rik'et ferza limêja sibehê ji Xwedê re Allahu Ekber. Yekî dî jî hat got ez ê li pey limêj kim. Mele niyeta îmamtiyê neaniye xem nake feqet ê got li pey melê limêj ke ji bo ku wê bi hereketê mela re rabê rûnê gereke mutleqe bê teba îmam. Wextê nebe teba îmam li mêja wî çênabê. Çunku ji bo ku dibe tabiî wî gereka niyeta xwe jî bi wî şikilî bênê. Ha bi vî şikilî em ê ferz û sunetê xwe kin, em ê niyeta xwe ênin. Mesela hûn çûne ser cenazekî, mesela cenaze de rukû û secde tune ne. Mesela zilam bê, tê bê çi? Tê bê min niyeta Ez li mêj bikim çar tekbîrê ferd û kîfaye li ser vî mirî. Teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber tê destê xwe deyne ser hev dî. Niyeta mesela limêja cenaze ev a. Vêya min niyeta ez limêj bikim çar tekbîrê ferd û kîfaye li ser vê pîrekê teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber yanî limêja cenaze jî niyeta wê ev a. Yanî qalibê Niyetê hemû weke hevdî ye, önemli olan ku je veqetênê. Mesela tu bê di rik'et sinet, di rik'et ferz ji Xwedê re û niyet jî bi qelb e. Yanî wextê te niyet anî gereke ne sadece bi devê xwe tu bêjê, bi qelbê xwe jî tu bêjê. Ser qelbê xwe re derbas bikê û tu bi devê xwe jî niyeta xwe bênê û tu bê Allahu Ekber. Yanî ne lazim e ta talo jî bikê, destê te li erdê bin wextê niyeta te xilas bû tu bê Allahu Ekber. Tu çi bikê? Destê xwe bênê dehma guhê xwe û tu destê xwe deyne ser hevdî. Bi vî şiklî winê niyeta xwe li mêjê ênin. Gelê misilmana gelek cara ev jî tê pirsîn, dibê qezayê me hene eceba ez suneta bikim ez nekim. Di mezhebê Şafiî de dibê gereke qezayê gol te çûna tu weqît derbas nekê, tu ceh de wa û qeza tu çi bikê tu temam bikê. Mesela însanekî pênc sala li mêj nekiribê gereke hesê bikê mesela di rojê de pênc wext in di pênc sala de çiqas dikê tevî derxê ortê û çi bikê bîra non cewa qezayê xwe xilas kê. Hema sürekli ku hate camiyê bê wela seyda qezayê min hene ez suneta bikim ez qeza bikim yanî evêna weke îhmalê çêdibê. Çunku gereke televizyonê sêr neke di qezayê xwe bike. Gereke tu neçê li qehwê nerûnê di qezayê xwe bike. Yanî bîra nûce gereke tu wa qezayê xwe bike çunkî dinya mirin e. Roja qiyametê jî îlk suala ku wê kirin wê ji limêjê yê kirin. Ji ber wilo gereke tu wa qezayê xwe çi bikê temam bikê. Ha însanek qezayê wî heye û li mêja sibehê wê kê û du rik'e sinetê li mêja sibehê jî xêra wê zehf in dixwazê bikê. Beriya ku wa her du rik'et sineta bikê bet dilê xwe de derbas bikê bê her du rik'etê her du sinetê beriya li mêja sibehê bere li min ferz bê. Bere li min wacib bê, wextê wilo niyeta xwe derbas kir, karê wa suneta bikê, çunku ew her du sunet jî lê bûne ferz. Çunku însan hem ferza jî gereke bi cî bênê, hem suneta jî xwe bi cî bênê, xwe ji her duka jî mehrûm nekê. Yanî sunetê beriya limêjê piştî limêjê mimkun mertebe yek qaçirmîş nekê. Ji bo ku wextê qezayê te jî hebin, hema berî tu suneta bikê, bê li ser min ferz bê ku ez Çar rik'et sinetê beriya li mêja nîvro bikim û rabe niyeta xwe li wa bêne. Belkî we dîqat kir me hemû sinet do do ji we re gotin. Di mezhebê Şafiî de gerek e sunetê me di do do bin. Çar çar çê nabin. Te dî carna di Remezanê de em çine camiyê, melayê carna ê Henîfiya çare çar dikin. Di mezhebê Henîfî de sunet çare çar çê dibin. Ha em jî karin wa teqlîd bikin, çareçal pey wa bikin, ema wextê ku em bêjin wela em ê li gorî mezhebê Şafiî sunnetê xwe kin, gerek e em do do bikin. Yan do do em niyeta xwe lê bênin û em bi wî şikilî sunnetê xwe bikin, çimkî li gorî mezhebê Îmamê Şafiî sunnet çareçar çênabin. Ya tê teqlîdî Henîfî kê çareçar kê ya jî ti li gorî mezhebê Şafî gereke do do bin ji ber wilo yanî dîqat bikin min jî çi kir min do do niyeta xwe lê anî li suneta min wilo ji we re got. Îca malûm e carna hinek jê weke min gotî niyetê dûvdirêj dikin yanî min got ji ber ku ji we re ji bo qolayî qolayî bê sehl bê Yanî standarta wê çi ye min ew ji we re got, bi wî şikilî wextê hûn niyeta xwe bênin, niyeta we temam e. Ez silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.